Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em wîn gehiştine fêk û du ji wî pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername li rojan ên tête pêşkêşkirin. Em radibîn mêvandarîya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrê giftuguhek bête kirin. Çi ew giftuguhe ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rû ke em rabûyne mêvandariya mamosta zor hêja mamosta Evîn Hisên Seroka Sendîka Hunermendên Kurdistanê Liqê Dihokê. Babetê me dê du tewera bi xwe vegirît anehiya Xwedê ev rû ke. Tewerê yekê dê li ser sendîkayê bît û danana sendîkayê û çawaniya birêveçûna karê sendîkayê û sererayê qeyrana vê gavê hey. Tewerê duyê ku li def min zorê giring e, çawaniya duristkirina hunermenda di nava karî de bi giştî yanî her hunermendek li cihê xwe çawa dê hunermend durist bin ergê kê ye hunermenda çêket. Heman dem de ergê hunermendî ye çend xwe çêket û bibîte hunermendek ku navê hunermendî biçîte ser biyavê karê wî de. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va ev rûke dê digel xanima hêja hêne guftugukirin. Hênên hêja jî şên pireya wan jimare wên serşaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe bîtin dê hête guftugukirin. Xanima Evîn tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bû êvara badîna. Zor zor spas. Em destpêkê anehiyê Xwedê dê behsê wê çendê keyin. Çawaniya duristbûna sendîka hunermenda. Bît sendîka cora û cor hene yanî sendîka filanî û heta dîmayê her yekê sendîka xwe ye. Giringî û çawaniya hebûna sendîka hunermenda cenabê te wekû seroka sendîkayê dibînîtin çi daye? Destpêkê spasî hat kem bo vê mêvandariyê. Her hunermendekî mafê hey pêşkêşî sendîkayê bike ku tê de xwe bibînî tu bîte endam. Çawaniya hebûna sendîkayê, sendîka wekî hemî sendîkaya ye, şerîheke bi xwe ve girê didin. Endamê me ji hezar endama pitir in. Û me encûmenekê hey. Ev encûmene yê girêdaye bi hemî muhafaza yê Duhokê û Hevlêrê û Kerkîkê û Silêmaniyê. Em hemî bi wî encûmenî ve digirêdayne. Her biryarek, her peyrewekê derdikevîtin bi rêka vî encûmeniyê derdikevît, bi rêka dengdanê, bi rêka konferansekî. Lê ev e ji ber ku vê qeyranê û ji ber ku vê rewşa vê gavê em tê de dijîn, Her çar sala sendîka hilbijartin dixwe diketin. Lê bo çar sal salek ser ve çû mamosta Ziyad Abid ku ew berî min serokê sendîkayê bû biryar da çend cara taleb kir ji encûmenî ku ev ew diye kongre bête kirin û hilbijart bêne dan. Lê mixabin ve wana gotî qeyran e û em neşên evê hilbijartinê bikeyn. Kê gotî qeyran e xanima jî? Ji encûmenê gotî em neşên bikeyn çimkî wextê em hilbijartina bikeyn pêdiviya kongirek bête danan. Ew kongire mawê çend roja de pêdiviya ji hemî muhafaza de xelkekê zor biçîte wêrê û di wî kongireyê de peyrewî bidanin. Yanî bêjîn hidûdê 300 400 mirova pêdiviye hazir bin, mêvan bin li encûmenî û ew encûmen ekîd mesrefekî dê lê ket û ew ket. Lê me hilbijartin di xwe kirin wek Duhok lê encûmenî nekirin. Ev rûke ew heya em tê de nûke tê de kar dikeyn em ê berdewamîn. Giringiya sendîkayê bo her endamekî di sendîka du karên serekî yê tên. Êk ji wana mafê hunermenda nahêlî berze bîtin, her arîşek bo çê bîtin em dîfaê jê dikeyn. Bi rêya eger pêdivî parêzerî bo me parêzerê xwe yê hey, rêz û silav bo Kak Ferhadî ku ew bi rastî ev e her destpêka sendîkayê parêzerê me ye û her hîç meblexek ji me newergirtiniye, bêjîtin ez zanim wez'ê we û Taybet piştî veqetiyana Nesriyê û van bêjîn boceyî yê sendîkayê. Ew em mafê we diparêzîn. Dîsa me Karê duwê. Karê duwê dê bêjîn. Em rê xweşkerîn bo hemî endamên xwe. Her karekî hebîtin bên bi rêya sendîkayê wa bivêtin em rê xweşkerîn û em dîf çonê bo dikeyn. Ku ew berhemên hunerî bin, ku ew wa vêt encam den, em rêxweşkerîn bo wan a. Ev e du karên serekî ne. Ji bilî hindê me dîsan gelek karên diyê teyn em digel wan. Lê hunermend gelek ca dê ên pisyar ken dibêjin me divê din em pêş kin. Bo nimûne vê gavê em divê vî maweyî de meq'edê dîrasî me yê teyn bo bekeloriyos bo majistêr. Encûmenî gotî bo hemû endama. Hindek hatin û em zanîn hunermend in lê ne endamit me ne. Got sit me divêtin em jî meqed me hebîtin lê şirotit wîzarî ji me nagirin. Min gotê mafê hewe nîne hîn pêşkêş ke çikî mafê endamê me ye. Madem endamê me ye vêt em ewilî mafî bideyne endamê xwe ew bête hilbijartin. Ji ber hindê jî dibêjim gelek me hunermend diteyn lê nebûyne endamên sendîkayê mixabin ve ew nizanin sibahî dê her pêdivî sendîkayê Yanî tu ferqiyek heye navbeyna wî kesê ku endam bûyî digel hewe û kesekî dî heman hunermend e ew jî xudanşiyan e lê ne endam e. Yanî berevaniyê dê li wî hête kirin yê endam û li yê dî nahête kirin yan hîç ferqî ne heger endam jî nebît em dê pêngavekê pêşveçîn bo yekê ew xeletiya xwe bizanît. Em berevaniyê ji hemî hunermenda dikeyn. Endam nebît jî. Ne endam bî jî em berevaniyê dikeyn lê heger du hunermend hatin endamê me ye û êkî dî ne endam e em ewlewiyê dideyne yê endamê xwe. Zor can e. Çi kêşe ne bo hunermenda çêdibin ku sendîka xwe lê bikete xwedan yanî welê bêt em bêjîm kevîte bin barekê xwe lê bikete xwedan bêjtin li vêrê û bes ez xwedanê vî kesanê hunermend im. Her arîşeka hebîtin. Nimûnê tu wa me hene li Dihokê ku arîşe bo hunermendî çêbibin. Me nimûne gelekî te. Êkî ji wan nimûna ew arîşa Mehmûd Bamernî digel televîzyona Zagros me mihamî bû girt û dîvçûn kir û mafê wî wergirt. Dîsan me nimûneka dî heyî kak Cemîl Zikrî demê part wî hatîne xwarin û gel kak Seîd Gabarî ev e nimûnek e. Kak Seîd ne endamê me ye lê Cemîl Zikrî endamê me ye. Her du jî hunermend in. Ew wextê pêşkêş kirî û şikayet kirî me ewlewiye da kê da me mafê me her duk înane sendîkayê. Me gotê hîn her du hunermend in. Em hez dikeyn bi dî sax bî. Me nevê biçîte mehkema û çi cihê de. Çimkî eger tu bî an tu bî her hîn em xwedanitweyne û em pêdiviye berevaniyê ji te bikeyn. Çend zehmet e heger du hunermend em bêjîn kêşe û girift navbeyna we de çêbin zehmettir e yan heger êkî wekî me adî gel hunermendekî kêşe û girift çêbin yanî kîşik sanahîtir e ku çareser bî û em bêjîn berzebûn di kîrê de ye navbeyna va her du cîna de. Ekîd eger gel xelkekê ne hunermend bît bo me gelek sanahîtir e çimkî em ekser biryar di xwe dideyn û mafê xwe wek hunermend cêbecê dikeyn. Lê eger hunermend û hunermend bît bo me geleka bi zehmet e her du Dê bijîn em xwedanê her dukayî ne û pêdivî ye em her duka razî kin. Her duk jî fikrê wan nêzîkî yek in. Axir hîn her duk hunermend in, hîn dê ser çi lê kevin. Û noke em ê ser wê arîşê şol dikeyn. Lê me her du canib her du hunermendê di razî kirîn. Înşallah dê ew arîşe jî safî bîtin. Zor baş e. Xanima Evîn, bîtin zorbeya biraderên ku zanî ev rûke cenabê te mêvana me ye. Ev pisyare li min kiriye, ez ser zarê wan ageyînim. Boçî hemî stiran li dezgayên ragihandinê têne xwarê? Boçî me sansorek nîne, me lijneyek nîne. Her çi nebît ev hunermendên ku li dev hewe endam, filan bê van wextê hîn stirana xwe çêdikin vêtin hîn bînne dev me. Heger em zanîn kêr nahêt, ma dê boçî em şerma xwe beyn, bîne ilkê ser ezmana. Bi rastî ez xwe jî digel hindê nînim. Bîtin tu bêjî min bibûre, bît tu bêjî min televizyon ma dê bû çîn te xwarê. Ez dibêjim hede televizonê demê xwe pê tijî kir. Ez we nabêjim. Ez dibêjim gul û gazindê me sendîkayê jî ser hemî kenalan e ku ev roke ewa kenala her hîç licneka pispor nîne. Çêdibîtin kenalek bêjte me licneya hey. Erê aye ew licneya pispor e. Bîra min têtin berî vê gavê êk kenal bû ew jî Duhok TV bû berîkê digotinê xebat. Ew ê televîzyonê lijneka pispor hebû mastirîn stranbêj çûba wêrê û pêşkêş kiriba eger lijnê refid kiriba xwe kîtab ji kîrê hatiba rêveberê televîzyonê bi xwe gotibayê ez dê qebîl kem nabêjin em qebîl nakeyn. Bû çî çinkî êk kenal bû lê noke kenal ehlî gelekî heyn kenalit hikûmiyê heyn. Ez dê stranbêj dê çi dibêjtê ev e bo hewe diyarî. Ewa jî çi divêtin mesrefî neken dê în nexwarê. Lê nasekenê kanê erê aye simeta wî kenalî dê bi wê stranê şikêt an ne. Çikî bi rastî jî huner lawaziyê têxte hemî kenala. Pêdivî ye wextê tu dibêjî ez dê vî vî tiştî în mexwarê. Pêdivî ye tu hesabata xwe bikey. Em wek kenal kenal berpirsîn ku xelkek guhê we xirab bît ku di zewqê we xirab bîtin kenal hemî berpirsin ji vê çendê. Çikî ez piştrast im heke stranek rojane her hate bi dubarekirin dubarekirin min divêt min nevît ez ê guhê xwe demê. Bes hîn weku sendîka Boçî berpirsêt êkê nînin ne ez piştevaniya gel kenala dikem heqîqet ez gel te me viya bîtin dezgayên ragihandinê jî piştî lijnên bispor hebin bes hîn bi xwe hunermend in hîn bispor in lijne yanî zor sanahî heke tu li sendîkayê bigerî 5 hunermenda dê bînî ku beş û lêwa stiran e û bîtin ew in yên destzêrîn jî stiranê de boçî me lijneyek nabît her çi nebît wekî me li destpêkê gotî em bêjine va endamên xwe filan Bi rêz û îhtîram ve wextê hîn stranê çêdikem bînne dev me, bila em sehkeynî, belku ez bo te baştir lê bikem, teman dem de belku ez harîkar jî bim gel te. Çendê baştir jî bîtin hîn stranê bidene dezgehan ragihandinê wekû sendîka. Wek sendîka peyrew me yê hey û em di wî peyrewî de kar dikeyn. Yanî me çi qanûn nînin bêjîtin pêdiviya hewe sulta ser televîzyona hebîtin û televîzyon anku bijîn kenal Wî tiştî bîn te xwar ev ê hîn bêjin. Boçî ewa sulta ser hunermenda nîne? Ne me ya ser hunermenda hey. Me ne sulta ne ez wek kesayetî me ya hey. Lê wek kenal me çi îlaqe bi kenala ve nîne. Ew timînî di ser kê? Ev e timînî di ser rewşenbîrî. Rêveberiya rewşenbîrî demê bêjîn îcazê dide tê ku ev kenala bête vekirin hindek şirotit heyn. Pêdivîye êkî ji wan şirota Dîvçûn hebîtin, rewşenbîrî lijnek hebîtin, demê ew kenal cêbecê neketin, mihaseba wa biketin. Eve eve şiwana ye, çikî ew îcazê didenê anku destîriyê didenê. Em destîriyê nadeynê. Lê vê gavê pêngaveka dî me havêtî digel rewşenbîrî, rêveberiya rewşenbîriya giştî bo me kîtabek firê kir, gotî her karekê hunerî bête kirin, Êdî wek film, em bêjîn film an ku bêjîn kurte film an ku bêjîn her dokûmentekê bête çêkirin pêdivî ye pesenda sendîkayê. Eger pesenda sendîkayê nebîtin ew kar nayête kirin. Ev e wek tensîq navbeyna me û rêveberiya rewşenbîrî. Ji ber hindê jî ev e du sê şolek hatine dest me de û me refiz kirin. Çikî wek nas yê neyê meqbûl bû bo me û bo xelkekê me. Zor can e. Te ew çeqekê ber pisyaran bû. Çeqê duwê jî ez dagehîn me de te piçek bersiv da lê ez her digehîn me de. Belê. Çeqê duwê ew e zar vekirin yanî temsîl çi dikûmên bît çi zar vekirinek bîtin ev rûke gelek keftîne di nava bazarê de heta belku cenabê te jî agehdar bîtin. Yanî hindek peyv têne gotin nav vê zar vekirinê de heqîqet dilê mirovî têşîn. Belku em bêjîn zarokê me dê li rê bete derê, jinê dê em bêjîn xeletkînî bo nîşan detin, gencî û heta dîmayê em bêjîn islûbê kurdî hema wekî wî nîne yanî û bît me bi xwe jî yê çêkirîn ha yan bêrêzî beramber kesekê hatiye kirin ku ev e bejin kurt e yan ev e filan e. Kî dê rêkê li va girît yan kî dê va rewşenbîr ket ku ev tişte xeletiye tête kirin derheqî mirova de bi giştî? Bi rastî jî gelek arîşeka mezin ya çêbûyî di nav me de û tesîreka mubaşir ya li me tête kirin û me haşxwe nîne. Adat û teqalîdê me yê têne ji bîr kirin. Ev e jî êk ji wan arîşa ye ku Tirkiye ev roke ya çînî di nav me de ew êkemîn dijmin e bo me. Ew jî bi rêka van muselselat û heleqatê ku bêjîn yê dublajkirî ev tiştê tête xwarin tête xwarê erê aye Ew guncîtin ew çîrokê digel me û gel adat û teqalîdê me. Yanî ez navê kenala naînim, belê ez ê bijime te min du sê kenala ji nav mala xwe jê birîn. Ji bo çî çikî min dît kurê min yê biçîk e yê bi bi zarî zarvekirina wa diketin. Ew ew ne meqbûl in ew elfaz ew axiftin têne gotin ez na ez ê perwerde dikem eyalê xwe ev roke kenal kenal kenal. Zîtirîn ziman e ku bi gehî te xir xelkî. Bi rêka kenalî tu dişê nameka zî te kîj name divê tu bi gehîn ye xelkekî. Bi ca nameya baş bît an ne. Bi wextê tu ji muselselekê bîn ye xarê û zarvekirina wê neya meqbûl bît. Wek nas, wek huner ne tenê ez bijime te ziman yê xelet e. Eger tu mulaheze bikey sehkeyê êkê taxvî. Yê dî te hindî tê dî axift dengê yê dî nîne yê çî din. Baş e ka lijne ka berpirs. Ji ber hindê jî me ger rewşenbîrî dîsan dibêjim me lijne taybet çêkirîn û em ê dîvçonê dikeyn û destpêka şolê me ye vê gavê. Em ê di nav sîkê û nav bazarî de digeriyên ku ew tişt êdî neyêne xwar. Dîsan bo kenala me peywendî bi çend kenala kirîn û nûke em berdewamîn. Me pê me rêka sendîkayê ez a çûyme gelek kenala wek şexsê xwe min a gotiye em wek sendîka berhevîn bo her harîkariyekê hîn me li canê teyn bi her çar beşa şêwekar, muzîkjen, şanovan, filmsaz em hez dikeyn Tiştê bo we bêtin bête di ber destê me û bi rêka pesenda me birêve biçîn. Zor can. Evîn xan em dê va her du peywendiya wergirîn vegerine ve. Elo êvar baş kak Abdullah. Êvar baş te re xweş be. Memnûnê te me zor zor spas bira. Xêra te me mêvana te dikem. Zor zor spas kak Abdullah. Belê destxweşa te were xwe dikem. Min sê pirsiyar hene. Belê fermo. Belê pirsiyara yekê erê bo çi hunermendê me gelek bere klîpa vedikin gelek klîp tene çikirin dikevne bazarê. Gelek çi. Gelek çi şûrî çi diken kak Ebdula bila êkê kebî? Belê, ji pirsiyara yekê bo jî gelek kilîp têne çêkirin. Boçî kilîp zor çêne têne çêkirin? Belê. Belê. Û pirsiyara duê jî erê boçi xelkê me strana kurdî red dikin, bera strana ku biyanî ve çîkin? Belê. Û pirsiyara sêyê jî helbet derhînerî ye. Erê boçi Wezareta Roşenbîrî rêkê dete hemû kesekî ku bî di derhîner? Çunkî bêjin hindekî li têne çêkirin, bêjin ew kilîpa reş û spî. Yanî anku senaryo stran gelek jê kirin. Erê bo çi wezareta roşenbîrî rêkê dete hemû kesekî dibite derkine. Belê. Memnûnê te me kak Abdullah. Peywendiyeka dî digel me. Baş kak Bulbul. Serçavêd min zor zor spas. Serçavêd min zor zor spas. Fermo. Wala kak Bulbul ew roka hunerî ji bo te hîzbî. Belê. Êsta eger hîzb bo hî beşan û balê hîzb da bide yan filîmek derkê li ser Barzanî be milyon dolar didene. Kak Mihemed. Kak Mihemed, ez ricayê te dikim navê mirovaneyî ne tişteke ev rûke hunerê yanî bi xwe min sûnd jî xwe riş hunerî ciwantir nîne ez zanî yanî bila navê mirova û hizbatî neyê te tê de bi xwe şiyê bide xwe. Belê belê belê. Belê belê fermo. Huner bo pare beka heye hunermend heye bo pare bekar bîyêne yanî miselsel deka leser bes leser feqîre bika yek dînarî bo serf nake. Kak Bulbul. Belê. Ew hema ew hema miselselatî Turkîye diyênin li Kurdistan bilavî dekeneo bo filîmî xoman heye temsîlî Kurdî xoman heye bilav nakeneo. Belê. Êsta resmêk dekrê hî serokek 760 milyon dolarî tê destê bes hî feqîrêk naken ka feqîr bê resmî ewe naken. Memnûnî. Memnûnê te me zor zor spas kak Mihemed. Me peywendî hene hevalan? Belê. Kak Ebdila sê pisyar dike dibêjîtin klîp zor bûyne û em bêjîn xelkê me iş strana kurdî revît berev strana dî çîtin. Stran tiştekê dibêjîtin sînaryo em bêjîn wê nêwiyê li cihekê dî her girêdan pêk venîne. Bîtin gelek cara jî heta em bêjîn kiçiya tête bi kar înan beramber wê çendê Evîn Xan ku xelk temaşeyê vê stranê biketin. Belê fermo. Boçî klîp gelek zor bûne. Kak Ebdullah Sopas klîp min berî vê gavê jî gotî ew herêkê heza xwe hebî tu dê çî ser hesaba xwe çêket me çi maf nîne bêjinê te bo eve çêkir bes ew ser kenala dimînîtin ku wextê dibînî tiyê lawaz e wek peyv wek awaz wek dabeşkirina muzîkê wek Klîp wek derhênan yanî ev wextê dibînî tu ne dirist e arîşe ya tê de hey ev bi rastî pêdiviya kenal ekser ne qebîl ket bête xwarê. Xwe belaş bît jî çênabît bête xwarê. Ew ser kenala dimînît ne ser me ye. Çêdibît gelek ji wan jî hema bes hez dikin bi televîzyonê de derkevin hezkî dê milyona dan newêrê para. Dîsan. Boçî xelk ji strana kurdî direvîtin bîtin bîtin Strana kurdî bi rastî bi rastî em gelek gelek ev e yanî mezintirîn arîşeya di nav me de peyda dibîtin. Ji bilî ku berî vê gavê me behsî me got sînaryo miselselata Tirkiyê têne vêrê em bi rastî jî mixabinî ve musîqa me xirek ya tête ladan. Strana kurdî ya tê teladan. Xelkek yê bi xwe dizîtin û çît îstîfadê jê diket. Em ê çîn. Keltûrê xelkekê dîtîne nav xwe de. Bi rastî mixabinî. Bila me keltûrekê xwe parastî hebîtin. Bila em mafê strana xwe filiklorî neberzekeyn. Çimkî wextê tu çiye her bajêrekî ewil tişt dê pisyara mirovî ken keltûrê te çiye yê muzîkê yê keltûrê xwe bi keltûrê xwe dene niyasîn. Ev e yanî mixabinî ve ev tişte geleka peyda bûyî di nav me de û arîşeya ev e jî ser milet me hemiya ye. Pêdivî em vê deyne ladan. Zor. Dê vê peywendiyê ji wergîn birader ser hêlê ne. Elo êvar baş kak Hejar. Kak Hejar fermo. Kak Hejar êvar baş. Êvar baş birê. Serçavêd min fermo. Bira psiyora kay. Belê fermo. Êvara te baştir memnûn spas. Fermo bira. Min boçî hunermendê me yê nûke me gelek hunermendê hey bes heta nûke hunermendeke wasa nîne. Belê. Ku mirov guhê xwe bidete stran û ku bêjîn mirov guhê xwe bidete û hunermendê me yê berê hindî mirov guhê xwe bidete mirov jê tê nabî çawa ku yanî sendîka bû misal bêjim rêkê didete vane. Hinde hunermend me hebin kesê wasa nav de nebît ku mirov guhê xwe bidete yanî du û sê Hunermend zertên nû ke nû Kurdistanê nîn diristayî. Belê. Zor zor spas bo te kak Hejar. Memnûnê cenabê te me. Kak Abdullah jî her behsê hindî diket yanî dirêjeyî pisyara wî bêjtin stran li cihekî ye û sînaryoya wî li cihekî dî ye û yanî gelek jêkdûrî heye. Ew bi rastî jî me ez jî gelek ca min liqaet xwe de gotî hindek ca taybet vê gavê eger tu seke stran li zaroka Ew nîne ez bînim stran ser gundî ye, ser tiştekî ye. Ew yê bo min tiştekî dît dan ne ser. Biçîk hema yê fêr bûn derhênerê me. Ne hindek ne hemî rêz bo hindeka heye ku ev îro ke karekê paqij û yê dirist dikin. Wekî bijin Ne ew sîke û ne ew bazar e. Her çi girêdan nîne. Yê behsî straneka dînî ye, yê dibî jî yê muxataba Rebbil Alemîn dike. Yanî em mirov pêdivî ye wextê tu taxivî tu xişû'ê bikey. Stran li ser şehîdî ye, yê tu reqisî to yê yê dikete kenî. Bederê kîş mala kîş şehîdî reqis heye, dewat heye. Weya ne yanî ecizî ye. Sirûd e yê bo min dîv kiçikekê ve. Ev e ev e arîşe ye. Bi rastî jî ez ê bijime te ev tiştek gelekî di nav bazarî de heye lê em behsî hemî hunermendan nakein çunkî ew kes in wisa ne hunermend in. Zor çax. Em neşên bijîne wan hunermend. Em dibêjîn eve sedî 21ê ye û halê me eve ye û demê pêşkeftinê ye û xelkekê çîtin û em ê li kîrê. Kî dê weket yan çi çê bît ku heta em li va tiştên lawaz xilas bîn, ew cîhana ku te gotî ku tu li her welatekê biçî pisyar li te biket hunerê te çi ye, tu bişêyî bi serbilindî ve bijî. Em dê vê bersivê li cenabê te wergirîn piştî vê navbirê. Gel me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara Badînan e. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobaylkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S one, Amsterdam S two. Her hawlatiyekê mobaylekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çîte di pişikkêşanê de. Diyariya pişikkêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe nekin. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana ve bû timamiya bernameyê. Evîn xan me gotî, 121 ye û halê me heve bîtiyê vê gavê cenabê te behs lê kirî, heqet dilê mirovî dimîn te bi xwe ve. Yanî heke mirov diristayî hizirê dixwe bike dilê mirovî dimîn te bi xwe ve li vî wextî. Kengî ev halete dê bedil bin û em pîçek bikevîne ser rêkekî ew rêka ku cenabê te gotî wextê tu çiya welatekî pisyareke wisa te bikin tu gelek bi fexr û şanazî ve nimûna bû bînî. Ez ê yek tişt bijime te. Em ne ne kêmtirîn ji çi dewletê dî. Hêşta em nebûyne dewlet. Lê em ne kêmtirîn ji çi dewletê dî. Ku ez bijime te em net pêşkeftî ne. Men rast e kêmasî û lawazî gelekî tên lê me yê di baş jî gelekî tên. Me hunermend gelek gelek berketî yê tên. Ev îro ket ne tenê tu em behsî stranê dê keyn. Di warê filmsaziya û sînemayê de yê caîzit Oscar û ewa tînin. Yanî evroke bo min ez a pê xoşhal im. Endamit me evroke beşdar in di fêstavalit biyanî de. Evroke yê caîza werdigirin, xelata werdigirin. Yê çin şanovan yê çin tiştekî pêşkêş dikin. Ez gel te me sadiş sadî. Me çend ev başe kirî dema xaleka hosa tête pêş çavê hindek mirova taybet yê biyanî û evê ser mirovî hesêb kir. Heger ez ê axivneka mamosta Dilşadî bêjim. Digotî eve nimûne wî ye yanî tu da bêjî te wextê tu karekî dikey ez ê bêjim stran çimkî me li ser stranê ew got. Got wextê tu guhê xwe deye stranê pêdivî ye stranê wextê çê dikey tiştekê nexweş bînî Piştiyê ne xweşiyê xweş danî, boçî da da ew kesê guhê xwe dedê tamaya xweş bizanî. Heke hemiya xweş bo, tama xweşiyê to nizanî. Eve eve fiilen jî eger te tişt xirt dît xweş û yê akademî û yê baş û yê ew, to ferqiyê nabînî çi ji tişt de. Dibêjîn bajêrê Misir. Erê dewlet e û hezaret e û bajêrê rewşenbîrî ye û dîsan dê bêjîn dewletek e ku wextê êkî divêt bîte hunermend dê çîte Misirê û dê destpêka xwe ya dirist di şwêrê raketin. Erê li wêrê çend stranbêj, çend mumethil bûyne bilind bûyne û çend wekî xwe mayne, çend yê evroke yê şebî hene û çend yê lawaz û nebaş tên. Ê willa wextê ez guhê xwe dideme stran Misirî vê gavê Ez dîn bim irkeb el-hentûr tithenter pirteqalê û mişmişê ê epa yanî ma em em dê bêjîn me bes lawaziyê teyn ne me başiyê teyn bes tiştekî timîn te li wêrê strana an ku bêjîn huner ez dê bi giştî behsî hunerî kem hunerê serketî dê mînît û dê çîte di mêjoyê de dê çîte di gencîna hikmetê de lê eva lawaz Maweke û zêdetir namînî bin. Em dihîne ve ser wê çendê kal vî demî me hene bi çi ne em bêjîn di mêjûyê de û mêjû tomar ket bes em da piştî vê peywendiyê wergirin. Tamam. Belê. Elo êvar baş kak Mihemed. Bibore kak Mihemed nema digel me. Kak Hejar dibêjî te Boçî me hunermendên pêşkeftî nînin, me ew nînin ku mirov ji strana wa têr nebît, ev ew e dibêjît. Piştin tu herêkê strana wî carekê guhê xwe bideyê, tu dubare nake ev e vê stranê, tu dê her çiye stranekê ku berî meselen 20 sala û pênc ne ne 20 sal kêm e jî berî 50 sala û şêste û belku heta berî sed sala jî hatbîte gotin. Eger çi ne û li vî wextî madem halê me ev e bîkê ku kak Hejar dibêjît dê kî çîte tu wê mêjûyê de wekû cenabê te lê behs diket. Me huner zewq e. Destpêkê ha yanî çênabît em bêjîn ev kes ev e ne hunermend e an ev e ya nexweş e ev stran e ya lawaz e ev e wisa. Lawaziya stranê tiştek e, lawaziya hunerî tiştek e û tu bêjî zewq ya nexweş e tiştek e. Belkî bo min tiştekî xweş bît bo te yê nexweş bît. Wekî xwarinê. Tu heşt tirşî dikey ez heşt tirşatiyê nakem. Tu heşt îcadiyê dikey ez heşt îcadiyê nakem. Stran jîk dîv zewqê mirovî ye. Ez heş belkî belkî Mihemed Arif Cizîrî qutabxane ye, belkî Kawîs Axa qutabxane ye, bes pitir min divê di guhê xwe bide me Mihemed Arifî. Bes heger meselen dadê îprax nexweş çêkirin her welê hat. Da xizmeta te bike. Malê hemiyê gotê nexweş in. Ma meqûl ez Ne, vêca vêca ez da te bêjim. Heke tu xweş jî bine me mîdê hecê key. Ez tiştekî bêjime te yanî zewqa stran bes min ewilî gote te lawazî tiştek e û tu bêjî zewq tiştek e. Lawazî lawazî geleka lawaziya hey geleka lawaziya hey lê me ez berî vê gavê jî ez bêjim her vêrê min gotibû. Min gotibû heke stranbêja an hunermenda em bêjîn keng Ez bi xwe rub'ekê dê hilbijêrim. Sed sedê ez ê rub'ek dê ser bêjingê kevim. 25 sedê dê hilbijêrim. Rub'ek bo çî dê rub'ek? Eger em bi rêka ne zewqî sekeynê, bi rêka akademî, bi rêka hunerî em berê xwe bideynê. Lewma jî ez bêjime te ew stranbêj, ew hunermend ev ê ku bêjin karê xwe dirist diketin. Ew dê mîn te di mêj û dê çi te di mêjoyê de. Nimûne ez ê bo te bêjim. Êkê wekî ez nava nabêjim. Bes tenê ez ê hindek kesa bêjim. Na kêşe nîne nava jî bêje bo çi yê baş e em Êkê ê navê wî wekî bêjîn. hunermend Hisên Hesen. Eger tu berê xwe bideye karê wî, karekê paqij û yê ciwan û hindek klîp û tiştê baş dikirîn. Eve nîne, eve tiştê wî yê hatiye tewsîqkirin, yê hatiye ladan çûye di gencînê de. Sibahî heke karekî biketin û karek wekî bêjin bo Duhokê ye, bo Kurda ye. Eve çût mêjoyê de. Hunermendekî ji tî Dilşad Mihemed Seîd, êkê ji tî rehmetî Zahid Birîfkanî. Em vana dê eve nimûnit me ne yanî ma ez nûkem peymangehê me çend qutabî hene li beşê mûsîqê. Dê bêjim me 20 merhelekê teyn. Erê aye ew her 20 pêdiviye bine mûsîqî? Pêdiviye bine çi ev? Nabine mûsîqî xerek. Fere bine çi ev? Ez da bo te bêjim. Me hey dê hindek bine mûsîqî, hindek dê bine stranbêj, hindek dê bine dabeşkirin, dabeşkirina mûsîqê, teelîf, hindek dê bine awazdaner, hindek heker nebine çi dê bine guhdarit baş, mamostayê hunerî. Yanî nîne tu bêjî lazim sed sedê hemî bine wekî êk lê bin. Cenabê te kîş pilê bo hunerê me yê kurdî evrûket danî. Tu dibînî em bilind bûyne û pilên başîn yan em li qonaxekê rawestiyayne? Dî vê qeyranê û dî vê eger te karekê baş divê bikey bo hunerî pêdivî ye hunermend eve eve arîşa serekî ya hunermend a. Me hunermendê gelek baş diheyn ha. Bes tiştekê hey. Hunermend heke yê azad nebîtin û heke yê murtah nebîtin û şolî wî bes huner nebîtin ew neşêt îbdaê biketin. Boçî? Evroke hunermend yê hizret xwe diket ka bi çi çi ketin da mala xwe bi rê ve bedin. Ev e nabîte azadkirina fikra wî, nabîte îbdaa wî yê di karê wî de. Evroke ev e hemî arîşe ne. Bes me ez di vê qeyranê de dibînim pila me ya bilind dibîtin. Karê di gelek baş têne kirin. Eger çi ne qeyranê û pila bilind bîtin yanî çi çê bû? Eger ez a dibînim Me gelek gelek genc û hunermend di başê ser dikevin. Yanî min gote te berî nûke jî yê çend fîsteval biyanî bi kar dike. Û qeyran û sereray qeyranê yanî ew çi giyanek e ku di qeyranê de û pêşkeftin jî hebî. Êh pa heger eger ev e pisyar e eger bo wî îmkaniyata berhev ken û pirînte xwarê bes wî şolî biket dê gehîte kîşk. Hinde cara tête gotin ku cûrekê em bêjîn vê peyvê jî bêjîn hesîdiyekê bi hewe ve tête birin ku hîn di berdewam in ser karê xwe û sereray qeyranê. Hewestafek heye xemxor, bo hewe tiştek li wekî ku dibêjin hêve wêve têtin, filanek dide te hewe, bêvanek tiştekî dide te hewe ku karê hewe yê berdewam ve ew pisyare ku me gotî ew cûrekê axiftinê tête gotin ku cûrekê hesîdiyê bi hewe ve tête dîtin. Bi rastî bo te tiştekî bêjim, ev e çend cara daxwaz ji me hate kirin ku em dergehê sendîkayê bigirîn çimkî ne pare ye, ne nefriye ye, ne her tiştekî hebîtin. Bîjtin bigirin. Ne xwe kiriya baregay, barega ne yê me ye, kiriye, nîne. Lê ez delîve dibînim, ez delîve dibînim ku bi rêka hewe supasiya stafê xwe dikem ku ez tenê neşim vî karî bi tenê berdewamiyê bidemê lê min stafekê hey cihê rêzê ne ev rûke her karekê em dikeyn xwe bexşin ev e mawê du sal û tişteka ye em xwe bexşê li wêrê dewamê dikeyn û her rojekê xwe heqê kartekê jî min nedayê, ne heqê hatin û çûnekê min nedayê. Em ê çîne qezaya, em ê çîne Zaxo, çîne Akirê, çîne Amêdiyê bi tirombêlê dixwe, em ê çîn mesrefê ji berîkê dixwe dikeyn. Fî sebîlî hindê ku ev roke sendîka neyête girtin û karê hunermenda neyête rawestandin. Çikî sendîka mala hunermenda ye. Supasiya wa dikem, supasiya westiyana wa dikem. Ku ev e du sal û heft heyv e ew berdewam in digel min û hêjta rojekê jî gazinde nekirîne. Heçiyê stafekê wekî yê te hebît tu bêjî axiftin jî dê bûhên. Zor dirist e. Wekî em bi kurdî dibêjîn dara berî bît dê ber çinê. Rast e. Dirist e. Rast. Em dihîne ser tewerekê giring bi dîtina min. Yanî Evrûke kiç yan jin di nava hunerî de di biyavên cuda cuda wextê em bêjîn huner giştî huner. Belê. Tu dibînî heye. Zêdetir lê hatiye sereray hebûna peymangehekê ku we bike curetê yan rê xweşker bît bo dey baba we biketin ku kiçên wana, xêzanên wana di nava hunerî de bibine hunermendên kara, diyar bibin, ne tiblên destayên vê gavê bin. Mixabinî ve ev e çend sal e Peymangeha Hunerên Ciwan heye ku peymangeh cihê rêzê ye, mala me hemiya ye. Ev rûke ev hunermendin bêjîn peyda bûyn ev genc nûke derçûyn. Yekê ji wa ez kiça wê peymangehê me ji wê rêya derçûym. Bi rastî cihê rêzê ye xizmeta bajêrê Duhokê geleka kirî û heta vê gavê jî di berdewam in. Lê peymangeha hunerê ciwan ne berpirs e sibahê qutabî bi derçûn û ji wê rê biçine mala xwe ew bes bû pênc sala berpirs im ji qutabiyê xwe. Ne berpirs in ka dê berdewamiyê ket an ne. Ew herî kişme ji layê xwe ve pêdiviye berdewamiyê di karê xwe de biketin. Kiçit me eve ji noto duwê û heta vê gavê ez nabînim temetî tib li desta jî kiçit berdewam in. Mixabinî ve eve dimînîtin û ne ku me nînin, me kiçkit baş dihên xwedan deng, xwedan amîra xwe dijenin can, xwedan kiçkit şêwekarî me yê di baş dihên, yê di şanovan me baş dihên. Lê Ji ku ji sala 92 yê tu hesab key û heta vê gavê gelek gelekê dikê min. Mixabinî ve. Ez nizanim yanî ev arîşe ji wa bi xwe ye. Ez ya êkê ji wa didanim. Çikî heza mirovî ferz diket li ser mirovî. Zor. Em dê vê peywendiyê bi dîmahîk peywendî wergirîn paşî vegerîne ve tewerî xwe. Kak Salah êvar baş. Alo. Fermo kak Salah. Bira ez pêşiyê destxweşiyê li bernameyê te dikim. Zor zor supas. Wê pêşkeftî bû. Ser çavê te. Bes em supasiya sed evînê jî kên rastî hindî sed evîn hatiye çenavê hatiye. Belê belê sendîkayê. Sendîka bibore hatiye sendîkayê rastî sendîka bi reş ketî sendîka bi şol ketî sendîka bi ewdî ketî mezbît bûyî em zanîn ku karekî tête kirin karekî huneriyê tête kirin û bizaveka hunerî baş a tête kirin rastî hindî sed evîn hatiye wêrê em ê dibînîn pêşkeftina bo têtin bes me daxwazeka ev ev stranê têne gotin ev stranê têne tescîlkirin ev strane Rastî cihê daxê ye, ne ne bo hindê ku li astekî wisa de ne ku mirov jê razî bîtin. Astekî wisa de ku mirov jê razî bîtin. Heqe ew e ew stran nehête xwar nehête xwar ser televizyonê. Dilgiranî bo huner bo xelkekî çêbît an meselen mirovî pê nexweş bîtin ew ew stran an ew ew dî. Heq nîne ew ê stranê bînine xwarê û spasiya we dikem û. Zor zor spas bo te kak Salah. Me berî vê gavê heqîqet me çend pisyar hebûn ser vî babetî û me giftogo jî gelek ser kir lê dibît kak Salah bijîm gîroyî ve gehiş bîte bernameyê lê her çaw bîtin me ev babeteyê em bijîn bersiv dayî û me yê şilove Lê kirî. ez spasiya wî dikem bo wî û bo hestê wî û ez sozê didem ku planeka baş em bikeyn Digel Rêveberiya Rewşenbîrî çi? Bi rastî eger Rêveberiya Rewşenbîrî digel me nebîtin bo danana vê planê em neşên çikî wana pitir ew hikûmî ne ew pitir wa mafê hey pinde tişta û me jî mafê hey pinde tişta. Em ê digel wana înşallah dê planekê danîn ku em mixataba kenala bikin. Zor can e. Evîn xan, heker em sehkîne parêzgeh jî bo parêzgehê bi nisba em bijîn hebûna kiçê jinê di nava em bijîn Hunerî de bi giştî biyavên xwe ve em dê cudahiyekê tê de bînîn. Ez barê me cenabê te jî pitir ji me em bijîn şareza û agehdartir e. Heman dem de heker em sehkeyne em bêjîn xwe xalên Herêma Kurdistanê ev em bêjin Rojava ye, Bakur e heta Dîma ye. Yanî ferqiyek heye. Heta hatina va awara jî bo vêrê evên em bêjin yên Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê. Ferqiyek hebû heke tu sehkeye xwe klîpê jî tu zanî ev ên rojava ne heke tu sehkeye zarvekirinê û heta dîmayê yê hatîne bikarînan û îstîfadeyê lê kirî. Yanî boçî xwe heta ev e hatina va kesa jî bo vêrê boçî nebûye pêngavek ku kiça bajêrê Dihûkê bi xwe yan ya devera Behdînan jî bi giştî bêjînê ku bişêtin temamkera wê pêngavê bît ku ewa heval û biraderên wê bo înay. Min ewilî gote te hez ewilî kaş mirovî ye. Ez wextê çûme Peymangeha Hunerê Ciwan ewil kes rêgirêt min bûn mala min bû û hes nedikir ez biçime peymangehê çunkî. Me fikreka xelet xelkekê me ji hunerî wergirtbû. Lê piştî em derçûn, bawer bike em ser şari'î çûyne mala dixwe, xelkî xeber digotine me. Yanî me alet dixwe dikirine Seyda Mihemed da bêjîten alet dixwe hîn dikene elaqey da kemanê ma destgê beqliye hind esabî dibû. Me dikirine ewa da da xelk nezanît eve çi ye em hin telgirîn. Lê keyfa min gelek dihêtin evroke ez dihî borîm trafîkê min dît du kiçka êkê ûdê bi milî ve êkê kemana bi milî ve evroke eve pêşkeftine bes dîsa dê bêjim pêşkeftin ne eve bi tenê ye pêdivî ye me pitir pêşketin derê xiza çimkî noto dowê û heta vê vê gavê eve gelek şimêje ye. Emrek e. Pêdivî ye pêşkeftina me gelek ba. Kes neşêtin kiçê bîn te di wesatî de ille kiç bi xwe bi xwe bîn te wêre. Ewilî heza wê ye û paşinkê dabînkirina hikûmetê bo wê bo ew tiştê wê bibin. Zor can e. Ev e xala em bêjîn ya gelek a giring e ku cenabê te destê xwe dana ser. Heker pisyarê jî li va kiça bikey yan heta ku ra jî bikey, dibîşte min ka bo min wî derhênerî bîne, ka bo min wê îmkaniyetê bîne, wê kamêrê bîne, wî ecwaî bîne, paşî bila ez bo te Mem û Zînê zar venekem û em bêjîn ka çend xeleke ne te vêt bo te wisa lê çikem ya ku dilê te dixwazît. Û ez bawer im jî, piştrast im jî ku şiyanên heyîn û çimku madem hez heye şiyan jî dê hebin. Nebûna kesê bi giştî em bijîn tîmê hunerî ku karekî biket nebûye xalek a lawaz ku eva genca jî tumûh hene nevêtin karekî biket karekê lawaz bî ji pêngava êkî. Xwedê ez xwe jî dibêjime te ew xalek bû ewa min gotî ku heza keçê ye bes xala duwê jî timînî ser hikmeta me ser rêveberî dam û dezgehên şole jê. Ew jî yek dabînkirina cihên taybet ku kiç wextê derçîtin pêdivî ye wekî tîpeka kiçka bît, wekî tîpek bîtin ya ku bêjin orkestrayî bîtin. Vebûbû ya orkestra piştîngê hate girtin. Talebit me yê di peymangehê hez kem çin ezif ken, amîretê xwe berdewamiyê ser biden lê dibêjin sit me çi cih nînin em berdewamiyê bidenê. Tîpeka kiçka min dirist kiribû. Me teqrîben sê çar şolek pêk ve kirin, me jenîn. Lê ev hindek tişt hatine tirêka me de bûne rêgir, me ew tîp hema êkcarî me girt. Zor can. Ev hemî ew xale bûn ku karê hunerî yê kiçê bi rê ve neçîn. Em dê li vêrê seh keynê ka çareserî çi ye? Me behsê em bijîn rêgiriya kir çareserî çi ye? Ci em bijîn eqlê me yê kurdî ye ku bedil bibî dey bab, dey bab. Xala ewil hander bît. Wekî ku cenabê te gotî belku heta deybab jî hander nebin. Heger deybab hander bîtin û civak hander bît tu nabêjî ev e rêkên çareseriyê ne? Xwedê ez a dibînim deybab xwe vê gavê gelekî di bedil bûn yanî. Yê di bedil bûn ku destê wê bigirin bene peymangehê. Bes bedil bûne ku destê wê bigirin bînin nimûne em bijîn şaşeyekê bi derkevî deng û basa pêşkêş kin. Hindek kesê peywendiyê bi me dikin û hindek dewreyê têne vekirin. Ew ê dibêjin me divêt kiçit me fêrî amîretî bin û ne talebit mehedê ne. Ne qutabiyê me ne. Yanî hîwayet e an ku dibêjin tişteke hez dikin fêr bin. Diktora telefonê dikin dibêjin me divêtin em fêrî piyanoyê bîn. Yanî ev e hemî mana wê çi ye? Hezeka di xelkekê me de heye û vên fêr bin lê pêdiviye rêkek bête vekirin da ew xelk bêt cihê xwe bibînîtin. Eger eger Cih taybet hebin wekî mesela senter hebin ku bo fêrkirina bêjin yê hez hez ketin ne tenê xuda bî yê peymangehê bin. Tîp hebin yê di baş ku bên wa tîpa da şol bikin. Cih taybet hebin bo karên hunerî vê gavê xolin grafîk û ew têne vekirin. Ez wê roja dî çûme panorama min dît gelek gelek kiçik li wê xolê de wê şol dikin û ne her çi hunerî nizanin. Mana wê çi ye? Ev e, eger cihê taybet bêne vekirin, eger senter bêne vekirin, dê me kiç jî hebin tê de kar bikin. Zor can. Evîn Xan, ew demê bû me hatiye terxankirin dîmahîk hat. Heger cenabê te peyveka dîmahîk hebî tu şey kerem kî. Sopas bo hewe û bo vê rîniştinê bi rastî her min haş wextî nebû. Dem gelek çû me gelek tişt diviya em bêjîn û ron keyn. Lê we diyar e hindî sohbeta me xweş bû hema çû. Sopas bo hewe, sopas bo her cihetekê ku ev rûke peywendî kirî û her kesekê ku bi rastî jî piştevan bo me. Lê ez sozê didem ez gelhey a xwe hindî em mewcûd di sendîkayê de. Em texsîriyê nekein bo her karekê bête kirin. Nûke jî me gelek gelek em ê hinde tiştê li ber destê me lê em neşên bêjîn ka em dê çikein heta du mahîk bên ew. Belê e. Evîn xan zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Supas bo ez jî Zor zor supas. Belê bînerên hêja û xoştivî, bê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûke ya bernamê hewe êvare badînan. Hêvî dikem em şevên pîjek xizmeta heweyên berêz bikin. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bim xatira we.